Mirovan herî zêde qîmet didin çi? Helbet nûawiriya her kesê ku di jiyana dinyayê de deriyên ku ji Xwedê re vedibin hemû girtî ne. Deriyên ku ji şeytên û dinyaya ku daxwazên nefsê ne vedibin jî hemû vekirî ne. Ku wilo dibe mirovan jî bi piranî jiyana nefsanî didin pêş. Eger em daneyên şirketek lekolînê binêrin, li gora lepirsîna ku li ser 500,000 kesan û ji 152 zimanan hatine kirin, mirovanê ku herî zêde tişte qîmet didin, yek malbat, du tekîliyen, sê mal û mir pere, çar xwemalîbûn, pênc gihaştîbûna şexsî. Ev her tim jiyana dinyayê dihevîne. Ji ber vê yekê bi pirî nûrawilî mirov jiyana dinyevî didin pêş, qîmet didin jiyana dinyayî û heyf û rebîneta wan ku jiyana dinyayî ji ber ku di him pêşiyê de, diyana afletê di sewiya baweriyê de hema hema bêje tune ye. Bi jiyana dinyayê bextewarbûnî ma mimkin e? Na. Qur'ana Kerîm de ku pirtûka me ya jiyanê ye, Xwedê Teala di Sûra Yûnus ayeta hefta de şîretan li me dike. Di vê ayetê de Rebbê me yê ku şîretan li me dike û naxwazin xwe bigihînin me û naxwazin heta ku ew sax bin ruhê xwe bigihînin Xwedê û bi jiyana vê dinyayê razî ne. Ew bi vê gihiştine têrbûniyê û ew ji ayetên me gafil in. Bi gotinekê din ew rê û rêzana bextewariya ku me ji wan re daxistiye nizanin. Qur'ana Kerîm wekî dermanxaneyek bifikirin. Her ayet wek dermanek li ser refikan e. Û ji ayetên me gafil in ev e. Yanî ewane rê û rêzana ku gihandina bextewariyê û gihiştandina şîfayê nizanin. Ew çi zanin? Ew jiyana dinyayê ku daxwazên nefsê ne, zanin. Wisa be ne mimkun e tu kesê bi jiyana dinyayê bextewar bibe. Bextewarî bi çi ye? Bextewarî bi daxwazê ruhê re ye ku bixwaze bigihêje Xwedê. Bextewarî bi Xwedê re ye. Îcar li gor vê ayetê ger mirov bixwaze bextewar bibe, ne jiyana vê dinyayê, xwestina gihiştina Xwedê û xwestina heya ku sax bin ruhê xwe bikênin Xwedê, Hewceya wilo xwestina xwe ji Xwedê bikin. Hewceya xwestin ji dil be. Xwestina ku ji ziman tên kirin di sewiya baweriyê de ye. Lê dema ku ziman ber bi dil dakeve, ev mirov Xwedê îman dike. Îja kî bixwaze ji dilê xwe bikêje Xwedê? Xwedê Teala yê ku di dilê hemû mirovan de heye, dibîne, zane û dibihîze. Ji ber ku Xwedê Teala dibîne û zane, xwestinika di dilê evdê xwe, xwestina gihiştina Xwedê, xwestina teslîmbûna Xwedê bibihîze, ew bê teqez bi navê Rehîm diyar dike. Û bê teqez wî bi danîna li pey hev re heft furqanan mirov Xwediyê îman dike. Beriya her tiştî ku di sewiya baweriyê de kesê ku xwedî bawerî ye bi çi bawer dike? Bi Xwedê bawer dike yek, bi milyaketan bawer dike dido, bi pirtûkan bawer dike sisê, bi resûlan bawer dike çar, bi roza axretî bawer dike pênc. Xêr Xwedê û şeş nefsa metê bawer dike şeş, bi dîsa jiyana piştî mirinê bawer dike heft. Hewceyê heft şertên baweriyê bête ez vegerin heft şertên din. Ji ber vê yekê hewceye ku bawerbûnî dakeve dil, daxistina ziman ber bi dil e. Xwedê Teala di dilê kî de vî tiştî bibîne, ev tê vê manê ku bawerbûnî ji dil de tê. Xwestinek ji dil de bigihêje ba Xwedê, ev tê vê manê xwestina teslîmbûna Xwedê digihêje Xwedê. Kî vêne bike bê teqez we Xwedayê Teala li gor sozê xwe yê ku daye wî kesî, Ruhê wî wê bikene cem xwe. Li vê bextewariya dinyayê ku mîrovan li pey baz didin û li axirê tê de sê heb cinnet ji wî re garantî dike. Xwedê ji we hemûya razî be.